Hemû hebûna min ayeteke tarî ye. Mîna ku te di hundirê xwe de dubare bikê. Ber bi dembeyaniyên bişkivîn û şînbûnên bêdayî ve min axîn kişandiye. Ax! Min di vê ayetê de tu bi dar û av û êgir ve fitrûn kiriye. Dibê ku jiyan kolaneke dirêj bê ya ku her roj jinek bi zembîlekî tê re derbas dibe. Dibê ku jiyan werîsek bê ku mêrek bi wî xwe bi şax ve dedileqînê. Dibê ku jiyan sebiyek bê ku ji dibistanê vedigerê. Dibe ku jiyan vêxistina çixareyekê bê di navbera rehweta du hevhembêzan de yan jî derbasbûna sêgeş a rêborekî bê ku kum ji serê xwe diavêjê û bi rêboriyekê din bi lêvkenî û bê watedêr dibêjê beyanî baş. Dibe ku jiyan ew kêliya ku sergirtî bê ku awirên min di reşka çavên te de xwe wêran dike. Û di vê hîsê de ye ku ez ê wê bîrbirina heyvê û bi dîtina zulmatê hîn bibim. Di odeya ku bi qasî tenetiyeke dilê min bi qasî evînekê ye. Li bahaneyên xwerû yên xweşbextiyên xwe dinerê. Li têkçûna xweşik a gulên guldankê de. Li şitên ku di baxçeyê xaniyê me de çandî. Û li awazên qenerên ku bi qasî pencereyekê dixwînin. Ax! Ya ku ji min re mayî ev e. Ya ku ji min re mayî ev e. Û ya ku ji min re mayî asîmaneka ku di eleqandina perdeyekê wê ji min distînê. Ya ku ji min re mayî daketina ji pêlekaneke xopan e. Û bi tiştekî rizîbûn gêriyanê di eslê xwe vegerîne. Ya ku ji min re mayî gêrîna bi xwînî di paxê biranînan de ye. Û di dayîna kedera dengekî wan de yê ku ji min re bêje ji destê te hez dikim. Destê xwe di baxçe de diçînim. Ez ê şîn bibim. Dizanim. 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 Hecacîk di çarkok di çarokek tiliyên min ên hibrî de tê hêk bikin. Guharan bi du guhên xwe ve dikim ji du kêlasên çêwî û nênûkên xwe bi pelên stregulê dixemlînim. Kuçeyek heye li vir. Kurikên ku aşiqên min bûn hê jî bi heman porê needilî û gerdenên zirav û lingên zeîf. Li bişîrîneke bêguneh a keçikekê dihizirin ku şevê wê bi xwe re xwe bibin. Kuçeyek heye ku dilê min ew ji warê zaroktiya min diziye. Sefera hecmekî li ser xêzika zemên. Bi hecmekî ducanikirina xezîka hişka zemên, hecmek ji dîmenekî xwedî agah ya ku ji mêvaniya awaneyê vedigerê. Û wisa ye, kesek dimirê û kesek dimînê. Tu nêçîrvanî di cihoka ku dikeve çalê kîret de mircanekî tê nêçîr nekê. Ez perî ez periya piçûk a xemgîn nas dikim ku di okyanûsekê de cihwar bûye û dilê xwe di nêkî qambişîn de lê didê bi aramî bi aramî. Periya piçûk a xemgîn di şevê de bi maçekê dimirê û di dembeyaniyê de bi maçekî tê werê dinyayê. Furûx Ferûzad.